Ev dem û hemû demê we xweş bên temaşevan hêja, bi xelekeke nû ji bernameya Rojeva Firatê em careke din li pêşberî we ne. Temaşevan hêja wek ku em zanin em niha li beramberî salvegera duyemîn a dagirkirina Girê Spî û Serêkanî ye. Bêguman dema ku behsa hovetî û dagirkerî û her wiha behsa çeteyên ku Girê Spî û Serîkanî dagir kirin, dewleta Tirk û hevalbendê wê her wiha çeteyên ser wê ve têne pêş çavê mirov. Lê ema dema ku em behsa berxwedaniya wê yekê dikin, bêguman Hevrîn, her wiha Çekdar, her wiha Nûrşîn û her wiha Bawer tên pêş çavê mirov. Qurbaniyên gelekî mezin hatin danîn ji bona ku dikanibin axê biparizin, her wiha ji bona ku dikanibin bibin mînak di dîrokê de û bidin îspatkirin heger herêmeke me jî tevî ku were dagirkirin lê wê berxwedaneke pir mezin li dar keve. Yanî van mijarana û mijarên cuda di aliyên siyasî de derbarî dagirkirina va her di herêman em bi mîvanê xwe li vê derê hazir guftûgo û nîqaş bikin. Her wiha me di hundir vê bernameyê xwe de behsa pêşeroja vê herêmê li gor guhertinên dawî ku di alî siyasî de çêbûne em ê wan jî mîvanê xwe re pare vekin. Em destpêkê xwe mîvanê xwe ba bidin naskirin temaşevan hêja. Mîvanê me rêzdar Bêrîvan Îsmaîl endama Desteya Rêveber a Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, bi xêr hatî mamoste. Her wiha rêzdar Gêlo Îsa endamê Komîta Navendî a Partî Demokratî Kurdî Sûrî tu jî bi xêr hatî mamoste. Mamoste Gêlo em pirsa xwe ji cem te de dest pê bikin. Wek ku me di pêşgotina xwe de jî got em li beramberî salvegera duyemîn yanî a dagirkirina Girê Spî û Serêkanî ye. Bêguman di bûyer ne xemgîn bûn, her wiha girêdanê wê bi gelek bûyerê din re jî hatin çêkirin. Em dikarin hinkî behsa wê dagirkirinê bikin. Her wiha aliyên ku wê dagirkirinê rabûn, kesên paş perdê bêguman ê ku çira kes ji bo Tirkî vêxistin û rê dane Tirkî ta ku derbase va herêma bin gelo kî bûn? Niha destpêkê de em bûne di Yemîn salvegera dagirkirina Girê Spî û Serêkaniyê şehîdên berxwedanê em sersaxî ji malbatên wan re dixwazin û hêviya me ku zûtirîn dem koçberê me jî yên Serêkanî vegirin Serêkanî û dagirkerî ji Serêkaniyê xwe vekişînê. Niha bêguman gava tu pirsa Serêkaniyê dikî yan pirsa Girê Spî dikî, tu pirsa du herêmên Rojava dikî. Ew herêmên ku temamî pêkhateyên ku li ser nexşeya Sûrî jiyan dikirin di va herdê herêman de kom bûbûn û di va herdê herêman de hebûn. Û xelkê va herêman di hindir aramiyakê de jiyan dikir, ewlekariya wa herêman hebû. Her wiha pêkva jiyana aştîne jî di hindir wa herêman de hebû, di nava wa pêkhatiyan de, di nava netew û olên ku li serê Kanî û Girê Spî jiyan dikirin de hebû. Yanî gelê gel şanaz bû bi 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 jiyana xwe. Lê ev yek dewleta Tirkiyê û çeteyên pê ve girêdayî nikanbûn vîna vî xelkî bipejirandana, xwestin tevliheviyeke çêbikin. Mabesta wan jî ji dagirkirina Girê Spî û Serê Kaniyê ta kanibin ev tê newqa Rojavaya ye yanî. Kanibin li milê bakurî wê jî û li milê başûrî wê jî û li milê rojhilatî wê jî sînorê xwe fere bikin. Lê ev yek bi dagirkerê Tirk re neçû sêrî. Lê ta roja îro jî civaka wa herêman wek civak di hundir êşe de jiyan dike û kesên ku şîniyên resen yên wa herêman jî ku ji encamên şer û ji encamên tundiya hêzê derbasî cem wan bî roja îro di kona de jiyan dikin. Ta roja îro pirsa wan jî nehate çareserkirine li ser asta hêzên navdewletî. Lê derbasbûna wan girêdayî bû bi bi erêkirina Amerîka jî û bi erêkirina Rûsya jî. Di hindirî lihevkirinekî de bû. Ji ber ku Sûriya ger tu li rewşê bi giştî binêrî, tê binêrê Tirkiya nikan bê gav bavitayê, 2016 cara yekemîn ku ket ji herêma Cerablusê bi erêkirinekî Rûsyan bû. Û heta çû derbasî Efrînê bû bi erêkirinekî Rûsyan bû. Lê li Girê Spî û Serê Kaniyê erêkirinekî Rûsyan û Amerîkanan herdê xwe. Yan jî aliyan çavê xwe jê re qurş kir. Lê li piştî wê ji bo ku şer fere nebe û rewş aloztir nebe. Lihevkirinek hat çêkirin çi di navberê Amerîkan û Rûsyan de, di navberê Amerîkan û Tirkiyê de, çi jî di navberê Rûsyan û Tirkiyê de û her wiha dewleta Rûsya û dewleta Amerîka li gel Qesedê ku Tirkiye di va sînorî ku Tirkiye derbasî Tirkiya bêhilin. Lê dibê koçberê wa herêman vegerin, dibê dagirkerî ji wa herêman derkeve. Lê di encamê de ne dagirkerî derket û hêzên terorê li cem wan derbasê kirin jî di bin navê Artêşa Azad de terora xwe rojane didomînin û şêniyê resen jî bi du sal derbas bû, derbasî sala siyan bû hîna di kampan de jiyan dikine. Ev ji encamê destwerdanê artêşa Tirkiyê. Artêşa Tirkiyê ne tenê yanî dixwaze jiyana vî xelkî reş bike. Artêşa Tirkiyê dixwaze kanibe gefê bixwe ta ku şerekî navxweyî jî derxe holê. Ta ku opozisyona Sûrî ser û berî xwe di hev de lêkeve. Ta çareseriya aloziya Sûrî kûrtir bike. Çareseriyê nehêle aloziyê kûrtir bike. Tirkiya di hundir vê lîstokê de û mixabin yanî ev kesên qaşo dibêjin em artêşa azad in, çetê azad in yan jî em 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 hemwelatiyê welatê Sûrî ne ew jî careke dîn xwe kirine xizmet berjewendiyê dewleta Tirkiye li gor dewleta Tirkiyê tev digerin di va herêma de. Dewleta Tirkiyê jî careke dîn yanî ku li pêkhatiyê dîn carekê zordarî heye bi destê va çeteyan, li pêkhatiyê Kurd zordarî diqolî ye yanî. Yani ji ber dewleta Tirkiyê. Çima Rêzdar Gelo mirî dixwaze vê tesbît bike? Ji ber. Yanî ji bo dijmantiya gelan ji bo çi ye? Mesela ke girêdayî eydolojî ye, mesela ke netewperestî ye. Bi taybet vê nuqteyê em dixwazin bêhtir zelal bikin. Dijmintiya Kurdan bona çi ye? Niha Tirkiye di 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 avakirina xwe de ji esmanê wan dest pê bike û ta bigê serdema Osmanlî, Tirkiye her û her hovetî li dijî netewan bi kar aniye. Çi di bin navê Îslamê de serweriya xwe li ser cîhana erebî bi temamî kir û ziyanekî gelekî mezin jî gihand civaka erebî di serdema Osmanî de. Û roja îro careke din di bin navê Osmanlanî de dixwaze careke din li ser milê va civakan berjewendiyê xwe, sînorê xwe fere bike. Tirkiye Erdogan bi zelalî dibêje divê sînorê fermî ji me re ev e, bes sînorê me yê atifî yê di mêjiyê me de ne ev e, ne ev sînorê rê hûrê Tirkiyeyê tê naskirin. Sînorê me ji pir wanî ji wanî feretir e yanî. Yanî wê demê darê darê mîsaqa milî, darê ferekirina sînorê Tirkiyeyê dixwaze bazaran bike, bazaran bi kê bike? Dixwaze ev kesên ku xwedî nasnameyê lewaz, ev kesên ku xwe firotî, ev kesên ku êdî dûre hestên niştîmanî, hestên xwe yên netewî ketiye, ev kesana li dora xwe kom kirine û dixwaze bi wana ziyanê bigînê xelkê wana, bi wana ziyanê bigînê hemwelatiyê wana. Yanî ger tu lê binêre tê binêrê Tirkiyê çi qasa ziyan gihande opozîsyona Sûrî gava ji Der'ê de ta Ğûta Rojhilat ta bigê Hims ta bigê vê va herêmana bi temamî Artêşa Azad jê kaş kir û radestî rejîmê kirin tenê ji bo xatirî kanibê zora Kurdan di Efrînê de bibe. Yanî ev di bingeh de ew fewda li xilaqa ya ku Amerîkanan qalê dikir Tirkiye jî ev yek nas kiribû, Tirkiye xwest vê yekê destek bike û kanibê Tirkiye ji cîosiyasiya xwe jî car carne nigêk xwe li cem Amerîka datîne û carne nigêk xwe cem Rûsya datîne, ji vê yekê jî fayde dike, car carne ji hovetiya Tirkiyê re jî dewletên hêzên navnetewî jî çavê xwe jê re qurç dikin. Lê di encamê de kî temen dikêkê, kî ziyanê dibîne? Civak û bi taybetî jî xelkê temamî pêkhatiyên Sûrî ziyan ji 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 destwerdanê artêşa Tirk diye û bi taybetî jî gelê Kurd ji ber ku Tirkiya dibîne ino Kurd dijminekî wî dîrokî ye. Tirkiya roja îro ew pê dihise ku ga gava proja Rêveberiya Xweser bi ser keve, çareseriya Sûriyê nêzik bibe yan çareserî were wê Kurd bigin mafê xwe di hundir welatê Sûrî de, wê bandora xwe erênî li xelkê Bakurê Kurdistan bike ye, wê xelkê Bakurê Kurdistan bîtir bi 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 netewa xwe de bê girêdane ku ew jî kanibe li pêş hovetiya Tirkiyê bêje na. Tirkiye ji bo vê yekê dixwaze destwerdanê xwe hetanî talî dawî bike, berî du rojan Çavuşoglu û berî wê jî Erdogan ji nû ve dixwazin careke dîn Gefxwarinê li ser Rojava bixwin, dibin bihaneyê ku êrîş tê de tên ser me. Di bingeh de jî ne rast e yanî sînorê. Sûriyê seranserî tev rejîma Sûrî tê de ye û kesî jî tê re êrişê nekiriye. Bes tenê ew dibîne êdî ku Amerîka û Rûsya dixwazin ew germaya şer sar bikin, êdî li çareseriyê difikirin. Tirkiye jî di sarkirina şer de xwe nabîne. Tirkiye di çareseriya Sûrî de xwe nabîne. Tirkiye di hundir wê tevliheviyê de, di hundir şerekî germ de ku karibe ew jî careke din tiştekî bi dest xwe xe, Tirkiye li vê digere ye. Belê. Belê, hate naskirin armanca dewleta Tirk a sereke ji bona dagirkirina va her du herêman û her wiha kesên hane ku pê re bûne alîkar. Rêzdar Bêrîvan niha em em dizanin yanî heman fikir kesên hane ku heman fikrî temsîl dikin dema ku alîgerekî wan ya dilxwazekî wan yan kesên hane ku di fikir de bi hevdu re muşterek in bi ser dikevin bêguman li cem wan zî hêz çêdibe, li cem wan jî quwet çêdibe. Yanî bandora vê yekê dagirkirina Serê Kanî û Girê Spî li li têkçûna DAIŞ çi bû? Her wiha hêzeke çawa ji bona DAIŞ hate çêkirin piştî ku ev herêm hatine dagirkirin? Wek ku em dizanin ku li Efxanistanê dema guhartin hate çêkirin, înqilab hate çêkirin, li Idlibê kesên hane ku bi ser Tirkiyê ve hesêb şekir bela kirin. Wê demê ev heman fikir e, muşterek e. Yanî va dagirkirina va herêman çiqas hêz da DAIŞ û her wiha ji bona em bêjin karê Qesedê û karê Tehaluf li vê derê ku wê DAIŞ têk bibin karê wan çiqas giran kir? Bi rastî berî her tiştî em duyemîn sersala dagirkeriya dewleta Tirkî ji bo alanê Girê Spî û Serê Kanî em şermezar dikin û em sersaxî ji malbatê mê şehîda re dixwazin. Bi rastî em wa rojan wînin bîrê xwe rojê pir bi xemgîn û bi êş in. Bi rastî ne tenê dewleta Tirkî wekî hêzekê ku ji xwe re dî derbasî Rojava bû. Dîsa zêdetir em bê destekê ku dan dewleta Tirkî Rûs û Amerîkan bûn. Çiku li vê derê hetanî niha ê ku dixwazin hêza DAIŞ tune bikin şervanên Qesedê ye li kêlek wê Tehaluf jî em bê gelek destek dan. Lê ema çima careke dîn wekî Rûs wekî Tirkî dixwazin di dirî hevdîtinê xwe re careke dîn Gelê Rojava têkin êrîşekî xemgîn bi rastî bi hezaran gel koçber çi gelê Girê Spî yê Serîkanî be bi sedhezaran jî belkî niha gel li kampan jiyan dike ema gel hetanî niha berxwedanî berdewam e çiku wê jiyana binî kampa de razî ne ku hetanî vegerin bajarê xwe belkî gelek bedîlê giran li Girê Spî û Serîkanî hatin danî. Em kanin ne tenê bibêjin wekî li erdê Rojava Girê Spî û Serîkanî li kêlek wê Efrîn jî berî wê bi demakê hate ew kirin. Ê niha tenê çima dixwazin Rojava bikin hedef? Ji ber niha belkî em dibêjin cografiya erdê Rojava ne gorî ew dewletê hane ku bi rastî êjmarekî pir mezin tê de bi rastî eraziyake em bê erdê wan pir mezin. Lê em kanin bibêjin Sûrî ribekî wê tune ema çiqa sînha êrişê li ser Girê Spî û Efrîn û Serîkanî û Rojava giştî û her çar parçeyê welat jî em kanin bibêjin. Zêdetir dixwazin wekî rengê çeteyê DAIŞ careke dîn rastî geş bikin, careke dîn wanî wana bikin xwedî hêz û xwedî biryar. Em kanin niha bêjin di Girê Spî de, Serê Kanî de ê ku niha bi rastî dîsa careke dîn dixwazin gel koçber bikin, gel xemgîn bikin, gel ji Malê xwe derket, gel rastî xemgîn bû û gelek em bê gelek bedîl jî hatin dayîn ku gel jî em bê bû qurbanî vî tiştî. Lê ema dîsa jî di dewlet jî derbasî vê derê bûn piştî şerê ku di wê rojê de di hevdîtinê xwe de ku vê çareserî werê dayîne ku dewleta Rûs û nîzamê sînor biparêzê. Lê rexmî wî hawî hetanî niha ew qetlîamê gel berdewam e yanî ti çareserî nate dayîn û ti şer jî nate sekinandin. Heta niha em karin bibêjin bi tangê xwe, bi sîlehê herî giran, bi teyareyên xwe êrişî taybet kesê medenî dikin. Li kêlek wê em bê Girê Spî û Serî Kanî bi rastî niha dîsa bi hezaran gel qurbanî vî tiştî bû. Em bê gelek jin iqtîsab kirin, gelek jin hatin rivandin, gelek jin rastî qetlîama hatin. Bi rastî dixwazin careke dînê sîstema wekî 2012 û 13 dema DAIŞ derbasî erdê Rojava bû, dixwazin careke dîn DAIŞ bikin xwedî hêz, xwedî quwet. Çawa ku me dî dewleta Tirkî sînorê xwe ji bo DAIŞ sist kir, lê hîro pir rehet jî em kanin bibêjin tiştê ku rastî jî dîlînê ku hîro wekî dewleta Tirkî ji bo xwe hêzekî herî mezin ew bike esas. Di nêrê bajarê herî ku pêkatî tê de jiyan dike ne tenê Kurd. Pêkhatiyên Ereb û Ermen û Siryan jî em kabin kanin bibêjin li ser hidûdê Sûrî sera bi sera bîtirî xwe ê ku netewê tê de jiyan dikin em bêjin mentîqa şerqî Kobanî de bigire hetanî em bê serê kanî çi dîrikê seraserî sînor piranî xwe gelê li Ereb û Kurd li vê derê bi hev dira jiyan dikin. Ser wî esasî belkî Şoreşa me dest pê kir, me got şoreşekî netewa demokratî, rengê modelekî nû tê de heye. Lê wana dixwest dî ku gelekî ku bi rastî heta niha rastî qetlama hat, gelekî ku hetanî niha ji bo dewleta ew gela kole bû, teybet çi ku em bê kurd dibê, ereb dibê, lê niha wan dixwest careke dînê vê hêzê tune bikin li ser erdê. Lê tu bixwazî nexwazî em kanin bibêjin şervanên Qesedê berxwedaniyê ku hîro ber xwe didin, Li kêlak wê bi rastî jî em kanin bêjin gelê me jî gelekî şoreşger e. Bi rastî çiqasî rastî qetlama tê lê dev ji vê axê bernadin. Dev ji şervanên Qesedê bernadin. Dixwazin bi rastî ne tenê şervanên Qesedê bikin hedef lê piranî xwe em kanin ha bêjin sivîlan jî dikin hedef. Ji bo hêza ku di sivîlan de Bibêjin Qesede nikanê parastin bike, Qesed heta niha bêdeng e. Em kanin bibêjin belkî bi sedan şervanên Qesedê jî şehîd ketin. Bi rastî zarokê vî welatî bûn, zarokê ku bi rastî li ber dilê dayik û bavê xwe ewqasî biha û giran bûn. Lê bi rastî jî dev ji her tiştî berdan sîleh rahiştin û li hemberî dijmin sekînîn. Lê em kanin bibêjin hêza me têre me dike û bi rastî jî em ji hêza xwe bawer in ku heta niha çi dewletî derbasî Rojava bû ti çareserî nedîn û gelek munazameyê hane duwelê jî ê ku bi rastî dixwestin li vê derê çareserî jî bibînin lê bi rastî jî gelek em bê kesê me li vê derê jî bûn hedef taybet jî kesên hane sivîl bi rastî jî ê hane ku dixwestin esasekî ji vê civakê re deynin. Lê em dinêrin çavê dewletê ji vî tiştî re girtiye. Yanî dewlet hêz û maf didê taybet em bê gelek dewletê hane ku niha 72 dewlet di hindirî Rojava di Sûrî de taybet jiyan dikin. Ewna zêdetir hêzê didin dewleta Tirkî ku dewleta Tirkî bi rastî milet koçber bike. Gelek caran niha di vê demê dawî de wedî seraserî sînorê Bakur û Rojhilatê Sûrî sînorê xwe sist kir. Ji bo em bê gelek sivîl jî gelek em bê kesê hane ku bi rastî jî rexmî ewqasî bedîlê giran hatin dayîn ewqasî em bikanin bibêjin şoreşekî ku bi rastî bedelê pir giran û biha hatin danîn. Lê bi rastî jî gelek ciwan dixwestin derbasî Bakur bin ku bi rastî jî careke dînê jî di bin destê wan de perwerde bibin. Em karin ha bibêjin bi çi mafê bi çi heqê ku ewqas kesê me, kesê mî Sûrî li hindirî dewleta Tirkiyê de di zîndanê we de ne, hetanî niha tu kes mafê xwe tune li va zarokê xwe bipirsê, belkî dewlet şerîyetekî wan heye, lê ema çima şerîyetê xwe, qewanînê xwe ji bo miletî Sûrî nakin ku milet ji mafekî xwe heye û di her dewletekê jî qanûnek xwe heye ku heger kêmayiyake heger zarokekî wan were girtin ji malbatê re bêjin ew zarok li cem e. Lê heta niha tiştê em dibînin jî bi sedan wekî ciwanên me li Bakur jî wenda ne. Tu kes pir napirsê çima mesela ewqas kesê hane mesela bi xwedî hêz bi xwedî quwet. Bi rastî jî lê tim ê hane ku dibin qurbanî vî tiştî dîsa jî zarokê Rojava ne. Zarokê vî gelî ne. Înha em dibêjin yanî bi rastî miletê Girê Spî ewqas berxwedanî jî em bikanin bêjin ewqas berxwedanî jî hate meşand. Em bê konên çalakî bi rastî li Girê Spî hatibû danî hetanî. Ji xwe rêzdar re bîrbûn ev wekû xaleke cuda me bigirin dest. Yanî tu bi xwe şahidê wa bûyeran bûyî, tu di wê demê de li wê derê bû. Bêguman yanî berxwedaniyeke pir mezin hate çêkirin. Û em ê binê ka li rewşa gel di roja hîro de wekû di nêv axaftinê te de jî hate diyarkirin hîn berdewam e. Em ê wekû pirseke cuda ji te bipirsin. Rêzdar gelo niha mamoste Bêrîvan di hindir axaftina xwe de da diyarkirin çiqas dewlet hindir vê derê de di bin navê koalîsyona navnetewî de şerê DAIŞ dike. Yanî bêguman em bêjin mujtemaê duwelî ne tenê Rûsye û Emrîka ne û tehalûf jî ne tenê Rûsye û Emrîka ne. Gelek dewlet em bêjin nê vir de cî xwe digirin û gelek dewletên hane ku dest dane hev ji bona ku DAIŞ têk herê hene. Yanî mewqifê va kesan ji va dagirkirina va herêman çi ye? Yanî helwesta wan ji bona vê yekê çi bû? Di alî siyasî de mirov dikane çawa binirxînê? Mesleha wan bi dewleta Tirk re çi ye ku çavê xwe ji bo wan girt? Niha koalîsyona navnetewî rast e bi dehan. Welat tendir Kurdistana Navnetewî de ne, ne tenê ji NATO pêk hatiye, ji dewletên Efrîqî tê de hene, dewletên Ereb tê de hene, ji bo di bin navnîşanekê de, bin navnîşana şerê terorê, şerê terorê. Ji bo vê yekê jî di mêjiyê wan de Tirkiye ne teror e. Tirkiye dewletekî di NATO de û hevalbendê wan e. Ew li dewletên Xwedê bandor di dosyeya Sûrî de xwe nêzikî bûyeran dikin bîtir li ser asta terorê. Bîtir ew xwe dibînin ku çawa karibin dawiyê li terora DAIŞ bînin. Lê ew dibe zanibin yanî gava ku dagirker derbasî sînorê Rojava dibin, wê demê Qesede mecbûr dibe şerê xwe yî li hamber terorê lawaz dike ji ber beşekî ji ji endamê xwe kaşî va herêmên şer dike yanî. Yanî dewleta koalisyona navnetewî bi taybetî yanî di vê yekê de helwesta wan helwestekî neyênî ye yanî. Yanî ew dibînin ku Dewleta Tirkiyê hevalbendekî wan î kevn e û Qesedê jî hevalbendekî wan î nû ye. Ew naxwazin şer ji navbera wan derkeve. Lê Tirkiye Qesed gelek caran hewl daye dayê ku em karibin ger pirsgirêk di mabênê me û Tirkiyê de hebin yan di mabênê me û kîjan alî de hebin em karin di riya diyalogê re em çareser bikin. Lê dewleta Tirkiyê ev yekê qebûl nake, vê yekê napejîrîne. Tirkiye tenê Dixwaze dawiya Qesedê were, gava dawiya hêza te hat, hêza te ew piyê te ne, gava ku tu bî pîmayî her kes kane zora te bibe yanî. Yanî ew dixwazin ino dawiya Qesedê bînin di dawikirina Qesedê, yanî tê wê wateyê ku dawikirina proja heye, dawikirina jiyana hevbeş ya ku xelk tê de jiyan dike ye, dawikirina aramiya herêmê ye û dawikirina Mafê gelê Kurd di hundir çarçewê nîştimanî Sûrî de ye. Tirkiya li vê digere. Dewlet jî vê yekê nas kirine. Yanî gelek caran jî radarê Amerîkî jî ev gotin kirine û yê Rûsî jî gotine ino em zanin mabesta Tirkiyê win in yanî mabesta Tirkiyê dixwazin we bêşînin yanî mabesta Tirkiyê ne teror e û ne tiştekî we ye ev tenê bihane ne yanî. Lê dewlet ne komalê xêrxwaziyê ne yanî dewletên Xwediyê berjewendiyên xwe ne. Roja îro bi di hundir wa berjewendiyan de gelek berjewendiyên dewletên xwedê bandor li ser dosyaya Sûrî gelek berjewendiyên wan û dagirkerê Tirk diginê hev yanî. Yanî gelek pirsgirêkên di navberê wan de hene û yê çareserkirî jî hene û gelek xalê ku wan digînin hev jî hene û a didiyan jî yanî hîna jî Tirkiye dewletekî di NATO de ye û hevalbendê wan e yanî. Yanî ev gişkî têrê dike ku ku ev dewletana li pêş hovetiya Tirkiyê xwe lal bikin, xwe ker bikin, nebînin yanî. Yanî di bingeh de ev e yanî. Lê em çi dibêjin? Em dibêjin yanî dibe hêzên navnetewî taybetî koalîsyona navnetewî dibe bi erkê xwe rabe ji bo vî gelî yanî. Ev civakekî hatî êşandin e, ev civakekî ku şer ji ber cîhanê ve kiriye. Ev goristan di vê herêmê me de hatine çêkirine, ji goristanê ku 50 salî di vê di vê herêmê de hebûn ji wan mestir bûne. Ev gişkî ji encamê ku êrîşî terorê kirine, ji encamê ku nehiştine teror berfere bibe. Gava teror berfere bibe bêgumanî xwe bigihîne her dewletekê ye. Yanî li vê dekê de şerekî rû dayiye li ser hesabê xelkê va herêman e. Dawî ayîna DAIŞ ser hesabê xelkê va herêman e. Ew jî dibe yanî bi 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 yanî di halekî exlaqî yanî dibe wijdanî yanî dibe xwedî li vê civakê derkeve nehêlin careke din Tirkiye hovetiyeke xwe ji nû ve hovetiyeke di vê herêmê de bidomîne yanî. Yanî ew kanibin hêdî hêdî zextê li Tirkiyê bikin. Tirkiye wek dewletekî cîran dibe xwe vekişîne her sînorê xwe yanî. Sînorê Tirkiyeyê henî herî parastî ya ku bi herêma Rojavayê Kurdistan re ye. Tirkiye em dizanin yanî Tirkiye temamî sînorê xwe ji terorê re vekiriye. Terora ku derbasî cem e dibe û derbasî temamî Sûriya dibe di milê bakur di milê bakur de ji dewleta Tirkiyeyê derbasî va herêman dibin. Yanî teror ji va herêman nare Tirkiyeyê ji ber ku terora ku derbasî va herêman dibe hevalbendê dewleta Tirkiyeyê ne. Lê Tirkiye ev tenê bihane ne ji bo kanibê Vîna vî xelkî binpê bike, ji bo kanibe serweriya vê herêmê careke dîn bixîne, ji bo kanibe aramiya vê herêmê têk bibe, Tirkiye hewldanên xwe dike ku bike. Lê hêviya me jî ji civakê navnetewî bi taybetî ji koalisyona navnetewî û bi serpereştiya Amerîka ye bîtir yanî ew dibe vê yekê li xwe bigirin ew kanibin Tirkiya ji va herêman derxin ku ta û çeteyên pê re ji va herêman derxin ta ku xelkê va herêmana ji nû ve kanibe vegere herêmê xwe û kanibe bi aramî jiyan bike di hundir herêmê xwe de. Belê. Rêzdar Bêrîvan em yanî me got jî te di wê demê de di Dergirê Spî bûyî, tu şahidê gelek bûyerên berxwedaniyê bûy û her wiha tu şahidê gelek bûyerên xemgîn bû jî. Bêguman meşhedên ku derdikevin, koçberkirinên ku tên çêkirin, medeniyên ku têne hedefgirtin, mamoste hatin hedefgirtin, em bên hawin li wan ketin, şehîd ketin. Her wiha kesên medenî hatin hedefgirtin. Em hinekî behsa wê berxwedaniyê bikin. Bêguman ew berxwedane jî roja niha li Eyn Îsê di hundir wa kampan de jî berdewam e. Ew heman gel e. Em behsa rewşa wan jî bikin û gelên me ku niha di wa herêman de mane. Bêguman gelek mesaj ez yanî li gor nûçe jî tên belakirin gelek mesaj ji bo rêveberî tên, ji bo we tên. Dibêjin rewşê me gelekî kembax e. Em hinekî behsa rewşa wê gelî jî bikin. Bi rastî gel li hemberî şervanên Qesedê hetanî dawî ber xwe da. Em nabêjin tenê miletê Girê Spî bi rastî me çi miletê Mimijê ê giştî herêmê em bê çi Reqa, çi Dêrezorê, çi Tebqa, çi Reqa giştî bi rastî hatin bin konê çalakî Girê Spî hetanî roja talî ber xwe dan. Belkî gelek medenî jî hatin hedefgirtin. Gelek ji wan gihîştin asta şehadetê. Du kes ji wan malbat bû, mamoste bûn, bi rastî şehîd ketin. Bi rastî xemgîn bû. Yanî dayikekî ku bi rastî hîn zarokê xwe di hemêzê de bi rastî digê dema digê dawiya jiyanê xwe li ser destî dewleta Tirkiyê û şêwirmendê wê ku her kesî jî me got çavê xwe ji vî tiştî re girtin. Lê em kanin bibêjin gel bi rastî gelekî berxwedêr e. Gelekî ku bi rastî hetanî talî ber xwe da. Belkî dewleta Tirkî got ez ê saet çara lê bidime. Lê gel belkî em kanin bêjin heta sê rojê ku herî em bê bi teyarê xwe destpêkê dewleta Tirk dema qezîfê xwe avitin, teyarê xwe avitin. Bi rastî gel wê derê ber xwe da. Ê tu bixwazî nexwazî jî belkî gelek em bê teybet gelê Girê Spî ne tenê va koçberiya cara yekemîn e. Belkî 2012, 2013 dîsa gel carekî dîn koçber bû. Lê em kanin bêjin rexmî ew qasî şerê li ser serî vî miletî hate meşandin lê gel ber xwe da. Konê çalakî hetanî talî em bê li erdê bû. Hetanî nuqta talî belkî ku milet dema ji malê xwe jî derket. Milet tim hêvî guhertinê malê xwe jî kir. Çiko milet tenê em bê bi bi şexsê xwe derketin. Bi rastî te ew dayikê dema ku axe axê wan nalenalê wan dihat ku ji bo tenê li bajarê xwe jiyan bikin. Bi rastî dayikekî ku ew qasî bi êş ku dibê bi salan e min belkî pênceh şêst sal bûye ku min va mala bi destê xwe çêkir ku hîro dewleta Tirkî pir rehet bi hawenê xwe bi sarûxê xwe ku bi rastî dixwaze vî gelî koçber bike. Bi rastî me got jî yanî çavê her dewletê ji vî bûyerê re girtîne. Ew qas em bê şervanên bi rastî li wê derê şehîd ketin bi em bê bi teyareyên dewleta Tirkî hetanî talî berxwedanî hebû. Berxwedanî hetanî demê ku em bê piştî DAIŞ derbasî hindir bû ew em kanin kesê hane ku derbasî bûn ne tenê em bibêjin wekî dewleta Tirkî teybet va kesê hane ku bi rastî di nêv destê wan de ê ku bi salan wan perwerde dikin bi rengekî pir wehşiyet derbasî hindir Girê Spî bûn. Em bê belkî bûyerekî pir bi xemgîn û bi êş jî bû. Hevala me Hevrîn Xelef a partiya siyasî a wekî hevseroka partiya Pêşeroja Sûrî bi rastî ew jî li ser destê çeteyê dewleta Tirkî gihîşte asta şehadetê. Belkî wê hevalê jî tenê hedef û armanca xwe ku gelê li vê derê herêmê gelê Ereb yek rêziya wan çêbike, wek hevî çêbike. Lê ew jî bi rastî bi rengekî pir wihûş gihîşte asta şehadetê. Lê heta niha jî belkî dayika Hevrîn Xelef derkete gelek dewletê derve jî ku got ez dixwazim wekî kesê ku destê xwe di şehadeta keça min de hebû ku ez dixwazim muhasebe bibin. Lê heta niha nî ti bersîv ji vê bûyerê re tune bû. Belkî ew kesê hane ku destê xwe şehadeta Hevrîn Xelef de hebûn berî demakê li Efrîn jî hevdîtinê xwe bi kesê hane ku navê wan Cêşil Here ku Tirkî ye ê ku bi rastî li wê derê jî Milet koçber dikin, milet li wê derê tehdîd dikin. Ku careke dîn wî kesî got Efrîn rêzgarkirî ye, Efrîn her tiştî wê baş e, ku lazim e milet vegerê Efrînê jiyan bike. Bi rastî jî em kanin bêjin ew kesa jî ku wekî hêzekî ji xwe re dibîne ku werê pir rehet kanibe li ser maseya hevdîtina çê bike li ser hesabî gelên Sûrî. Lê em dibînin yanî dewlet ew qasî tiştan ji bo xwe bûyer esas digirin, tişt ne ji bo xwe qedexe dikin. Em bê Hevrîn Xelef keseke siyasetmedar bû. Bi rastî di qanûnê cîhanê de ku tu kesî siyasetmedar nebe nabe hedef. Lê ema me dî kirin hedef. Em kanin bibêjin wekî endamê tenduristî jî gelek endam gihîştin asta şehadetê. Bi rastî bi rengekî pir wehşî jî ku hîştin ew hevalên me bigin asta şehadetê. Belkî hevalên bi rastî ew qasî hêjiya û biha bûn li ber dilê dayik û bavê xwe. Bi rastî yanî dema te dî ku ew gela tenê çavê xwe li vegera Girê Spî ye ku hetanî niha gelek ji wan li kampa Tilsemin jî jiyan dike. Em bi koçberê Serê Kanî li kampa Weşûkanê jiyan dike. Lê em dînin yanî ew qasî êrîş, ew qasî xemgînî lê tim ewna bawerî di şervanên Qesedê de dîbinin, şervanê YPJ'ê de dîbinin ku carek dîn vê bizîvirine wê axê. Em jî dibêjin belkî em gelek caran em dibêjin demekî nêz de em ê vegerin welatê xwe çi ku bi salan e Va welata welatê me bû ku hîro kesê dewletê Tirkî wekî hêzekê ji xwe re çend leşgeran çêdike wekî çetan ku carek dîn dike wana dixwaze bike xwedî hêz. Em dibêjin li hamberî şervanên Qesedê ne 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 tiştek in. Bi rastî madema dewleta Tirkî bi rastî dixwaze sîng bi sîng şer bike bira kerem ke şerê sîng bi sîng bike. Ema hêza xwe tune ku rastî jî teyareyên xwe re dike li hamberî şervanên Qesedê şer dike. Lê kêlek wê jî em kanin bêjin ew qasî sîlehê me yê herî xort tune lê dîsa jî ê me ji bo me berxwedanî ew ya esas e. Şervanên Qesedê zanin ji bo çi şer dikin. Bi rastî jî lê em dibêjin gel, gelê ku rihê şoreşgerî tê de heye, gelê ku hîro li kêlekê şervanên Qesedê berxwe didê. Em kanin bêjin mînakê gelê ku niha bi rastî li herêma Eyn Îsa jiyan dike hetanî niha belkî sê çar malbat jî bûn hedef. Taybet jî malbatên min ereb bûn. Va mesajeke ku taybet digînê gelên ereb ku wîn vê siyasetê ku hûn bi gelê kurd re dikin dawiya we ew e. Lê tam tersî wê gelên ereb jî bi rastî xwedî hêz û xwedî quwet e. Ku niha di hindirî bajarê Eyn Îsa de bajarê ku bi rastî 24 saeta dewleta Tirkî dixwaze bi wî bajarî jî dagir bike, ji ber dixwaze hersên herêmê me ê ku hîro bi rastî çi Efrîn çi em bê Cezîr çi herêma Firatê dibe, dixwaze riya Anfor bigire ku dixwaze her tiştî di bin ewa xwe de ew bike. Lê em dibêjin belkî Eyn Îs bajarekî ewqas biçûk e çima ewqas hêzê xwe û 24 saetê xwe dayê ku tenê Eyn Îsê dagir bike. Lê dîsa jî em dibêjin gel wê derê ber xwe dide û gel dibêje em hazir in jî çi dibe jî bira bibe. Belkî gelek sivîlê ku li pêş çavê wan bûn hedef lê tim wan ji bo xwe hêz girt. Îrada wan xurt bû û rihê wan bi rastî rihê tekoşînê li cem wan hîn zêdetir û xurtir e. Û em dibêjin madema hêzekî bi vî rengî heye hêzekî ku belkî şervanên ku Hîro di mewzî şer de şer dikin, zanin vê rastî şehadetê werin, rastî qetlîama werin lê rexmê wî hawî jî dev ji berxwedanî bernadin û em kanin spasiya wan jî bikin, em kanin bibêjin hêzekî bi rastî leşgerî ye, hêzekî ku ji xwe bawer e çi karî li ser erdê dike. Nebînê hêzê dewleta Tirkî ku tên sivîlan ji bo xwe dikin hedef, lê ê wan jî tam tersî wê ku dixwazin sivîlan bi rastî ji vê komkujî ku hîro qetlîamê ser serî wan tê meşandin dixwazin Zêdetir vê ji vî rengî ew derxin. Belê. Rêzdar gelo niha li gor îtîfaq hatin çêkirin. Bêguman piştî ku ew herêm hatin dagirkirin, îtîfaq navbera Qesedê û Emrîka de jî hate çêkirin, îtîfaq navbera Qesedê û Rûsan de jî hate çêkirin. Yanî Rûs wekû raî bûn ji va îtîfaqan re ku di encama yekê de Rûs derbasta vê herêmê bûn û leşkerên rejîmê jî derbasta vê herêmê bûn. Gelo ji derbasbûna wan ji wê rojê de ta roja hîro êrîş nesekînine, şer nesekîniye, Yanî hertim ev pevçûn berdewam in. Em bibêjin yanî ev mesele tenê meseleke siyasî bû yan meseleke xapandinê bû? Yan feyda hene ku van hêzan li vê herêmê kir çi bû? Niha Rûsya naskirî ye di herêmê de ku bîtir dewleta ku bazaran dike. Derbasbûna Rûsyê yek ji wan bazaran bû. Yanî Rûsya gelek belge ji dest dewleta Tirkiyê girtin di Sûriye de. Piştî ku êdî 2014 de gava koalîsyona netewî derbasî Sûriyê bû, wê demê Rûsya nas kir ku aloziya Sûriyê kûr bû. 2015 Rûsya dûseya şer ji dest rejîmê girt û radestî xwe xist û navenda Himêmîn wek ciyakî sereke derê ku dihat xwestin bi diyalogê re, diyalogê re ji dest opozisyonê digirt, derê ku dihat xwestin jî bi şer ji dest opozisyonê digirt. Ew kaxezê ku di dest dewleta Tirkiyê de ji ji Der'ê bi ta bige Ğûta Rojhilat ta bige Himsê ji dest dewleta Tirkiyê ketin. Tirkiye niha Bê ew kaxezê xurt di Sûriyê de mayiye û bi taybetî jî ji bo dosyaya Kurdî niha dixwaze ji nû ve kaxezne li Başûrî Kurdistan bi dest xwe xe ji bo karibe hinkî zora Rêveberiya Xweseriya Demokratîk bibe. Lê Rûsya çi dike Rûsya? Rûsya bazaran dike. Yanî Rûsya dixwaze car caran ji Tirkiyê re bibêje ez piştgiriya Kurdan dikim û ez li kêlek Kurdan im û ez ê di Sûriya pêşeroj de mafê Kurdan bidim kî. Ta ku Dawiyê belgeyê, dawiyê kaxezê di dest Rûsya, di dest Tirkiyê de ji dest Tirkiyê bigirê. Rûsya siyasetekî diqolî di hindir Sûriya de dimeşîne yanî. Li alîkî diriya komîtiyê xwe têkiliyan re di bin navî komîtiyê Misaleha di aliyê wan re û di alîkî dî jî diriya balefirê xwe re û artêşa xwe re dikanê çiştê ku dixwaze ji xwe re bi cih bi cih bike. Derbasbûna Rûsya di vê herêmê de careke dîn Rûsya dixwaze çi bêje ji Tirkiyê re? Dixwaze ji Tirkiyê re bêje ev dosyaya Kurdan jî ket dest min. Tu çi şey jî tirsî ew e ji bo Kurd negin mafê xwe. Va ez kanim Kurdan bigînim mafê wî. Çi ji Tirkiyê tê xwestin di vê demê de? Ji nû ve Tirkiya serîtewandinê li pêş botên û ev jî diyar bû yanî di dema dawiyê de gava Tirkiye çû Amerîka û çû New Yorkê û destvala vegeriya û Tirkiye çû botên re jî rûnişt careke din jî çiştê ku Tirkiye xwest nikanbû bi dest xwe xista. Êdî nema yanî Rûsya kanibê herêmekê radestî Tirkiyê bike ji bo herêmekî dîtir. Ji ber tiştek di dest Tirkiyê de neyiştê yanî. Yanî tenê herêmê ku di dest Tirkiyê de mayî jî roja îro ez bi wê baweriyê de me yanî yanî ji Idlibê de hetanî bige Cerablusê û her wiha herêma Girê Spî û Serêkanî jî ev gişkî di riya hemhengiya di navbera Rûsya û Tirkiye de Tirkiye derbasê va herêman bûye. Careke din jî bi hemhengiyakê di navberê Rûsya û û Tirkiye de wê Tirkiye mecbûr bibe û neçarî vekişandinê bibe û bi taybetî jî roja îro yanî Tirkiye li pêş rewşekî herî qampax e, Tirkiye li pêş rewşekî herî pêşerojekî herî xerab li pêş civaka Tirkiye ye di paş siyasetê ku Erdogan birêva dibe. Anha roja îro tu dinêrî hilbijartin nêzik mane. Şeş partiyên dijber û rikberê Erdogan bereyekî xwe yê xort çêkirine û ew aşkere jî zelalî jî dibêjin em ê sîstema komarî bixînin, em ê sîstema berlamanî ji nû ve vegerînin. Erdogan ji alîkî din wan tehdîd dike yanî ger ez dernekevim ez nema dev jê beradim wek dîktatorekî. Yanî ev Tirkiye tînê pêş şerekî navxweyî, ev Tirkiye tînê pêş pirsgirêkekî herî mezin di navbera civaka Tirkiyê de were çêkirin. Ne tenê Kurd na. Civaka Tirkiyê bi giştî û û AK Partî û û Erdogan ku çawa wek kirine Tirkiya bi temamî civaka wê kirine zeviyekî ye û û lê qirêjiya xwe Tirkiya lê rejîma Tirkiyê lê didomînê. Ji bo vê yanî û her wiha êdî aboriya Tirkiyê hatî rûxandine yanî. Yanî êdî Tirkiye bi vê aboriyê nema kanê civaka xwe, civaka Tirkiyê êdî birçî ye, civaka Tirkiyê nema êdî kanê pêdeviyê jiyana xwe peyda bike yanî. Yanî ez dibêjim Tirkiye di paş ev siyasetê xwe ku berê digotin sifir pirsgirêkî me bi cîhanê re niha bi hezaran pirsgirêkî xwe bi hawirdor û di hindir Tirkiye de bi xwe. Tirkiye ev demê dawî ev tesrîhê Çavuşoglu ji çi hat? Dixwazin careke dî ji nû ve bêjin pirsgirêkê me hîn pirsgirêkê derva ne. Pirsgirêkê me ne pirsgirêkê navxweyî ye. Lê ez di bingeh de Tirkiye dixwaze pirsgirêkê xwe yê navxweyî, aloziya ku Tirkiye ketekê bi. hezaran û bi deh hezaran mirov di hundir zîndanê Tirkiyê de ne siyasetmedar. Tirkiya sîstema Tirkiyê guhêrî Erdogan li gor bejna xwe sîstemek ji Tirkiyê re daniye. Ev gişkî ji aliyê civaka Tirkiyê de û ji hêzê muxalefetê wê yan hêzê rikber û dijberê Tirkiyê de nayê pejirandin. Tirkiye dixwaze her û her bibêje Pirsgirêk ne pirsgirêkê hindir in, ne siyaseta min e ku ez di hindir de bi kar tînim. Pirsgirêk pirsgirêkê derva ne û a terorê ye û ji derva de êrişiyê min dibin û ji derva de ew dibe. Lê ev di encamê de roja îro hatê naskirine ji aliyê civaka Tirkiyê de û daziyê partiyên roja îro xwe dibînin dijberê siyaseta ku Erdogan birêva dibe darê. Ez dibêjim yanî di dawê de çareseriya Pirsgirêka Sûrî, çareseriya pirsgirêka Sûrî wê bîtir girêdayî be bi Amerîka û Rûsya de. Ew ez dibînim êdî ku êdî dema germkirina şer êdî sist bûye. Êdî dem hatiye êdî ku şer sar bikin. Lê gava herêmekî ku bi dehsalan tê de şer şer hatî kirin, bêguman çareserî jî wê bi salan dirêj ke, ne hêsan e. Lê wê germbûna şer nemîne. Tirkiye ji wê yekê jî berê jî min got, Tirkiye ji wê yekê jî ditirsê ye. Lê di di encamê de yanî yanî gelek pirsgirêk hene. Ev ê ku destwerdanê dewletan ku ketî hindir Sûriya, ev pirsgirêkana wê bimînin ta çareseriya giştî ji rewşa Sûriyê re tê danîn. Wê demê em e ji ji hovetiya Tirkiyê, civaka Sûrî wê ji hovetiya Tirkiyê û ji kiryarê wan e bi qirêj ku rojane tînin serê civaka Sûrî we ji wan xelas be ye. Wekî din dewlet cihê xemgînî ye yanî dewlet xwedî berjewendiyê xwe ne, li berjewendiyê xwe digerin. Dewlet li pêş wan kuştina mirovan, hêsrê dayikan, hêsrê zarokan li pêş wana ev hêsan in yanî ew tenê berjewendiyê xwe esas digirin û li ser wê siyasetê xwe derva didomînin. Roja îro jî ev jî em dinêrin di hundir Sûriya, Sûriya wek welatekî sînorê xwe hatine binpêkirine û her kesî xwastî derbasî aloziya Sûriyê bîye bi rengekî jengal xwe derbasî aloziya Sûriyê kirî û her yek li xwe digere. Car carne berjewendiyê wana digin hev tev dibin yek di bûyerekê de, car car jî berjewendiya wan nagin hev, hecarê li pêş hev disekinin, dijberiya hev dikin. Her alîkî ji aliyê navnetewî hêzekî navxweyî jî pişt xwe xistiye ta karibin berjewendiyê xwe di rêya wê hêzê re bi cih bikin. Va jî bi vî rengî wê di vê bawerê de me yanî yanî dagirkirina Sûriya bi giştî wê bi çareseriya giştî de girêdayî be ye. Tirkiya xwe venakişîne bi hêsanî. Tirkiya tenê rewşa hundirî Tirkiya mimkin Tirkiya vekişîne. Ya duyemîn çareseriya Sûriyê bi giştî vekişîne. Ji ber çi? Ji ber di vê bawerê de me belkî roja îro Rûsya naxwaze Tirkiyê xwe ji vê herêmê vekişîne. Ta ku Rûsya kanibe bîtir zextê bike, li aliyan bike, divê alî hebin yanî. Yanî ev tê çi yanî? Yanî ino ji mis mînak yanî ji rêveberê xwe ser re diyar bike ez parastina we dikim yanî ez tune bim wê Tirkî bîtir zora we bibe herê ta kanibe bîtir rêveberê xwe ser berve xwe kaş ke yanî ev dewlet in siyasetê dikin yanî û em jî di wek rêveberê xwe ser jî em di hindir vê herêmê de ne hindir vê aloziya ku di hindir Sûriya gişkî tê de em jî nava nava wê de ne lê tevî wê jî Rewşa Rêveberiya Xweser û rewşa herêmên Rêveberiya Xweşer, ewlekariya wê, jiyana domandina jiyana mirovan, rewşa derfetê kar, dîsa li cem me ji ji hawirdorî me bi gelekî baştir e yanî ev jî careke dîn bi ew siyaset û ew ji ber ku di bingeh de yanî Yanî rêveberê xweser xwedî projake ye yanî xwedî projake ye dixwaze wê projê wek pergalekî siyasî di herême de cib cib bike. Aliyê dîn ne xwedî proje ne yanî rahiştine projê xelkê ye. Ji bo vê yekê em cudabûnê di navberê xwe û aliyê dîn dîn de dibînin. Em dibînin me projek dayê ber xwe ye em dixwazin vê projê hêdî hêdî vê projê bikin nemûnakî pêşketî ku civaka Sûrî yan pêşeroja Sûrî xwe li ser ava bike. Ji bo vê yanî dewlet jî berjewendiyê xwe digerin û di dawiyê de em jî kê li berjewendiyê civaka xwe bigerin. Belê, gelekî spas. Mamoste Bîrvan em pirsa xwe li cem te yên pirsa dawî ji te bipirsin bi qandî deqakê wekû bang jî kanî bikî. Partiyên me siyasî di vê demê hesas de çi li ser milê wan dike? Bi rastî di vê demê dawî de em dikarin bêjin wekî partiyên siyasî êdî dev ji berjewendiyê xwe şexsî berdin em ber em dest bi bi rastî ji bo civakekî azad û civakekî wekhev edalet tê de hebe em dest pê bikin. Taybet jî wekî partî ku hîro di 40 her çar parçê Kurdistan 40 di hundirî Rojava û giştî Bakur û Rojhilatê Sûrî de ku em kanibin demekî nêzik de merheleyekî bi rastî pir hesas e ku na her kes dixwaze Rojava ji bo xwe esas bigire ku me di gotina xwe de ji bo heftî du dewletê hane ku dixwazin li hundirî Rojava de kar bikin ku çi beşê wan ê siyasî çi beşê wan ê îstîxbaratî lê em dibêjin em wekî siyasetmedar wekî partiyên siyasî ku em êdî banga bi rastî bajarê ku ew qas temen ew qas şehadet ew qas gelekî ku bi rastî bi hezaran gel tê de bi rastî qetil'amê tê li hemberî em bêva dewletê hane ku dixwazin gelê li vê derê koçber bikin tune bikin. Bi rastî êdî em dev me got ji berjewendî xwe şexsî berdin ku em kanibin wekî bi rastî ji civakê re bibin bersîv çareseriyakê ji civakê re bibînin. Ji ber ji va 11 salên şoreşê her tim rastî qetil'ama her tim şerê cûr bi cûr tên meşandin. Bi rastî em kanin bibêjin çi şerê taybet ku mesela di vê demê dawî de jî em kanin bibêjin Me gelek hemle dest pê kirin ku ji bo azadiya Serok Apo tê de ku bi rastî serokekî ku dixwast ew qas pêkatî, ew qas netew, ew qas a yanî bi hevdu re bigin çareserî bikine bigin wekhevî. Bi rastî belkî em bê di vê demê dawî de gelek hevdîtin di navberê me û başûra hikûmeta Başûrê Kurdistanê de jî hate çêkirin ku êdî yekrêziya Kurdî were çêkirin. Lê dîsa belkî wana gelek tişt gotin, tiştê hane bi rastî nên qebûlkirin, tiştê hane ku em bibêjin şehîdan ava kirin ji bo me. Bi rastî em jî doza şehîdê xwe esas bigirin û taybet jî fikra Rêber Apo ji bo xwe esas bigirin. Lê dîsa jî wekî nedixwestin yekrêzî were çêkirin, dijî yekrêzî bûn. Dîsa jî bi dawî de jî em dên em wekî partiyên siyasî li vê derê wekî partiyên heyî ku em bi hevdu re beşê xwe yê eleqatê derve xurttir û hêztir bikin, taybet jî di hundirî Rojava de em û rejîma Sûriyê bibin yek, çiku rejîma Sûriyê ew jî ji vî welatî ye, ew jî hikûmeteke bi rastî di vî welatî de jiyan dike. Berî her tiştî em bibêjin em û rejîma Sûriyê bikin bigin çareseriyakê ku bi rastî gelê hîro di Sûriyê de tê qetil'amkirin. Rastî qetil'amê tê û bi dawî de jî em dibêjin êdî partiyên siyasî bigin bigin helekê yanî bigin çareseriyakê. Banga me va ye û dîsa jî em dibêjin belkî Girê Spî û Serê Kanî û Efrîn jî em e vegerine. Çunku bawerî heye û hêza me heye em bê baweriya me bi hêza me heye û em soz dine gelê Girê Spî û Serê Kanî û bi rastî koçber in di binî kampa de rojê pir xemgîn derbas dibin. Yanî em dibên belkî li vir jî û em banga xwe jî dikin dewletê derve ku êdî bi rastî gel vegerê hinkî gel jî rehet bibe 11 sal yanî ez dêm bes e şerê ku li ser serî wan tê meşandin. Belê, gelekî spas. Em we spas dikin ser va agahiyên ku we me re parve kirin. Agahiyên dewlet dewlemend bûn. Rêzdar Bêrîvan Îsmaîl, endama Desteya Rêveber a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD. Her wiha Rêzdar Gêlo Îse, endamê Komîteya Navendî a Partî Demokratîk Kurdî Sûrî. Em li ser va agahiyên we spas dikin. Sağ ol, spas. Em jî spasiya te dikin. Belê, spasiya herî mezin ji bo we temaşevan hêja. Em dizanin Girê Spî û Serê Kanî herêmne Kurdistanî ne, herêmne Sûrî ne. Ev jî rastiyeke dîrokî ye, ti carî kes nikare înkar bike. Rastiyên dîrokî her çiqas dem sera bimeşin jî bi berxwedaniya gelê xwe wê dîsa vegerê li ser wê rastiyê. Li ser vê esasî em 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 di wê hêvî û bawerî de ne gelên me ku ewqas êşe kişandin wê vegerin li ser hermên xwe. Çawa ku berê derketin û dîsa zîvirîn. Şehîdên me ku ji bona vê yekê û di wê berxwedanê de gihîştin dawiya jiyana xwe û şehîd ketin wê di gora xwe de rehet bin. Bi vî awî em digihine xeleka xwe vê heftê heya xelekeke din bimîne di xêr û xweşî de.